Li roja çarşem serokê Emerîkî Rejdî lê serokê Tirkiyê kir ku operasyonên artêşa Tirkiye di devera Efrînê de li Sûriye vebir bike ji bo kêmkirina ziyanan di nav medeniyan de. Karbidestên Yeketiya Ewropî jî daxwaza dawî înana şeran dikin. Digel wê jî peyamnêrên Dengê Amerîka li her cihî û li Efrînê jî dibêjin ku nêzîkî 49 birîndar li nexweşxana Efrînê bi tinê hatine dermankirin. Hevdem Wezîrê Tenduristiya Tirkiye jî dibêje 14 serbazên Tirkiye û leşkerê azadê Sûrî di şeran de digel hêzên Sûriyeya Demokrat hatine kuştin, 130 jî birîndar bûne. Gelo çima Tirkiye guh nade gaziyên civaka nêvneteweyî? Kanî Xulam birêveberê Torê Zanyariyên Emrîkî Kurdan Akin lêre li Washington bi me re ye. Ka Kanî gelkê bi xêr hatî. Spas. Pisyar ew e çima Tirkiye guhê xwe nade daxwazên civaka nêvneteweyî ji bo ragirtina şeran her çende daxwaz jê tê kirin bi navê kêmkirina ziyana di nav medeniyan de. Tirkiye ana silahê xwe ji Xerbê distîne. Em bêjin tankê xwe ji Almanyayê distîne. Teyarê xwe ji Amerîkayê distîne. Amerîkayê jî gotiye şer kêm bike û Almanyayê jî gotiye em ê tankan nedin we. Dinya dinya bi xwe yan em bêjin navnetewî nerhet in. Naxwazin şerekî dijî Daîş hebû, naxwazin vî şerê kêm bibe. Dixwazin vî şerê hê zane ku hê neqediyaye. Em bêjin Reqa ket. 650 kes ji Kurdin Kurd û Ereb hatin kuştin. Qet Amerîkî nehatin kuştin. Vaya ji bo yani va vî şera ji bo dijî Daişê bû lê ji bo cîhanê bû, ji bo Almanyayê bû, ji bo Fransayê bû, ji bo Amerîkayê bû. Kurd bi xwe dibêjin em yani em em me bi hev re şer kir, em dixwazin alîkar dostaniya me dewam bike. Dewam bike. Ê Tirkiye bi xwe dost yani berê da endamê NATO'yê ye van va hevaltiya kevn e. Lê dîtina min da dinya alem heşyar dibe ku Erdogan diktator e û Erdogan baweriya yani em bêjin dinya xwedê rojnamevan avêtine hepsê dinya xwedê gel ji kar derxistiye. Rast e. Kak Kanî, ji bo mesela Efrînê her kes wesa tê digeha ku niha Amerîkî jî yani wesa ne gelkê ciddî ne bi hindê ku bêjin Tirkan rawestin. Yani heta radeyekê çavê wan lê ye lê rê jî didin wan. Ewropî jî wesa bi heman şêweyî. Yani nabêjin wan temam divê rawestin, divê vegerin, divê nekin. Yani hinekî sistî di helwêstê Amerîka û Rojava de heye hember Tirkiya û biçite nav Efrînê. Rast e sistî heye, Amerîka bi xwe naxwaze alîkariya Kurda bike, dijî Tirkiye şer bike, va rast e. Ê lê Kurd Efrînê, Kurd li Efrînê dijî Tirka şer nakin. Rast e Kurd şer nekirin. Yani Kurd dixwastin dostaniya wan hebe bi Tirkiyê, dixwastin ticaret hebe, dixwastin ziyaret hebe. Lê ew ke yani Kurdê me ez bawer em dîtina min de ew ê berxwe bidin û vî şera wek şerê Kobanê ew ê berdewam be. û dinya alem hêdî hêdî Efrînê ê Efrînê wek Kobanê ew ê şer bide. Ew ê bibe Kobanê jî. Ew ê yan berxwe bide. Ew ê Kobanê berxwe da teslîm nebe. Mestek berxwedana Kobanê wê li Efrînê berdewam bibe belê. û dîtina min de ew ê dinya alem yan Kurd hêvîdar in ez jî dîtina min de ez dibêm ew ê dinya heşyar be. Ew bêje leşkerekî 640 hezar eskerê wî heye û dijî 15 hezar Kurda şer dike. Yani Edalet tune vî vî şerê de. Efrîn derdora wî girtiye. Belê û taybet jî leşkerî Amerîkî gelkî hene li wir, li Menbicê, li cihêndî leşkerî Amerîkî hene Amerîkî. Nerhetin, ne bi dilê wan e. Ew bi xwe zanin vî şerê ne şerekî rast e. Pentagon bi xwe bi dil bi Kurda re ye. Serokatiya Amerîkayê, Koşka Spî û State Department ew hinek ew kin. Ew divên lazim e em Tirka jî îdare bikin û em Kurda jî îdare bikin. Ew ew navê wî dibêjin dîplomasî. Lê dîtina min de çiqas berxwedan dewam bibe, çiqas ew ê li Ewropayê û li Amerîkayê ew ê em bêjin endamê kongreyê, endamê senatoyê ew ê axaftina çêkin. Ew bêjin lazim e vî şerê bê sekinandin, lazim e Kurda alîkariya me kiribû, Daîş tune kiribûn û lazim e em alîkariya Kurda bikin. Kanî niha yekî ji peyamê ku niha gihaya me di bombavarankirinekî de yanî êdî rûdane de Bombek bi binemalekî ketiye, heft kes bûn, şeş jî hatine kuştin, yek jî maye birîndar, du ji wan zarok hatine kuştin helbete. Te behs destpêkê behsê hindî kir ku Amerîka û Ewropa jî bi taybet Almanya dibêje Tirka em çekî nadin we. Rast. Bi çekê wan ne şer dikin. Ev bes e ji bo ku Tirk hizrekê bikin û şer rawestînin yan zû zû operasyonên xwe dawî bînin? Ana na yan cebxana Tirka mezin e wext bigire heta û biqede. Em bêjin hê Amerîka negotiye em em bêjin sîlahan nedin we. Lê ew ke yan berxwedana Efrînê Em bêjin çiqas berdewam be ewqas qoz dide destê parlamenterê Alman, destê parlamenterê Fransiz û Îngiliz ku vî şerê şerekî qirêj e, vî şerê şerekî yani genî ye lazim e em ew bikin em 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 bidin sekinandin û dij şerê me yê mezin ji bo Ewropayê şer Daîş e ne Kurd e. Şerê Daîş e. Helbet Amerîka jî dibêje şerê Daîş şerê herî mezin e. Dibêjî ev mesela çiku destpêkê wextê Amerîka behsê hindê kir ku ew ê çend hezar hêza da bimezrînin bo parastina sinûran wana Tirka gelkê pê aciz bûn. Tu bêjî yek ji wan egere ev be ku Tirkiya çok ev operasyona Efrînê dike? Rast e. Tirk Tirk dixwe dibêjin viya ye. Ya Tirk dibêjin Tirka berê da tedarikiya xwe kiribû ku vî şerê ew ê bikin. Ji Efrînê ji Kurda ne razî ne, ji Qamişliyê ne razî ne. Naxwazin Kurdên Sûriyê statûkî wan hebe. Dixwazin wek berê wek Hafiz el Esad Kurd bê deng bin, bê serok bin û bêjin û û bi kurtî jî 15 saniye Kurd jî wesa bi hize gelek jî wesa dikin ku Amerîka dev ji wan berda vê carî jî. Rûsa bi yekcarî dev ji wan berda na Amerîka. Na, divêm Amerîka dibêje li wê Daîş heye, heta tirsa Amerîkayê hebe ku Daîş li wê heye, Amerîka ew ê piştgiriya Kurda bike. Kanî gelkî spas dest xweş. Kanî Xulam birêveberê Torê Zanyariyên Amerîkî Kurdan akin. Lêre li Washington digel me bû.